Wextê evî kelîmê de emnim jî ez ev seksî dibim ji min xwe hez dikin dibên eva zana ye. Vallahi hînî we serê min xiste wekî şorbe bi şeref. Ne diyor şerefsizim. Cêr dibêjin beybûna min. Hanî gava çavê dimêzenim çavê wî de winda dibim. En son kocam da Diyarbakırlı Çeto'ydu. E siz şimdi benim sayfama niye sanki ben faşistmişim gibi aptal aptal şeyler yazıyorsunuz ya yapmayın. Baran sana se Baran bak Baran ben Kürtleri seviyorum. Bak Berfin TikTok'a girip de kendinizi küçük düşürmeyin. Kurd dizanî? Nizanim. Zan. Mesela ez û heval in, ez dibêjim ez êdî eşcinsel im û kêfa min ji te tê. Tê wê çi? Zarok çima hat vî halî? Sebeba wî çi ye? Yanî doa me de tiştekî ha heye. Evet, qanûna re aykırı ye, dînê me re aykırı ye. Ez ê bikujim. Yan ew ê min bikuje yan ez ê bikujim. Dibe, tu ji mêra hez dikî, were ez te bi heme meydanê şika tu ça mêra hez dikî. Selam. Aleyküm selam. Kurd dizanî? Bi Kurdî jî xilas bû. Thank you. Teşekkür ederim. Teşekkürler. Evet. Haram. Silav silav silav. Ji boy Duhokiya roj baş û ji boy we hemûya şev baş. Silav rê sevalên hêja ez Jiyan Kara bi mijarekî gelek xweş û bi balkêş ve dîsa hatim li ser ekranê we. Anaka mijara me çi ye? Em ê bikevin kuçe û sikaka ji gel bipirsin. Gelo dilketiyê we, zarê we an jî hevalê we yê herî taybet, herî baş, herî nêzîk bibe bêje ez LGBT'yî me, hûn ê çi bifikirin? An jî hinek dibêjin hevzayî, yani bêje ez hevzayî me. Jin mesela hevalê jin dibêjin ez êdî ji jina hez dikim an jî mêr dibêjin em ji mêre hez dikin. Hevalê we, zarê we, birayê we wisa be hûn ê bêjin çi? Em bêjin çi? Em bikevin kuçe û sikaka û em ji wan bipirsin û amade ne. Dayê dest pê bikin. Anaka gozarê te bêje ez bûme LGBT. Zilam edî ji zilama hez dikin, keçik ji keçika hez dikin ya. Tê reaksiyonek çawa bidî? Yani ez ê normal karşılamış bikim. Araştırmış kin gerek, ev zarok çima hat vî halî? Sebeba wî çi ye? Yani doa me de tiştekî ha heye. Evet, qanûna re aykırı ye, dînê me re aykırı ye. Ema tişek a heye. He. Yani heye, maalesef heye. Dibê ya örtbas edilmiş. Örtbas edilmiş şeyler bunlar. Me Kurda da ji gelek e lê hema ji ber Ama hep gizlilik. Ji ber xelkê mesela Fedî dikin. Fedî dikin û an jî ji laşê xwe tirsin. Aynen, aynen. Mesela çend heb hevalê me hene ji malbata xwe tirsin xwe eşkere nakin. Nakin işte yani eğer ki ev jî soruna ailê ye demek ki zarê xwe re zaf diyalogê de nînin ki wî tiştî bêjin yê ters tepmiş bikin wana. Ji wî îşî re jî zaten xandebûn lazim e yani însanê Fikrê wan açix bi yanî. Açix nebe zaten vî tiştî kesinlikle qebûl nake. Ha tiştekî baş e kesinlikle ne baş e. Ama wadê tiştekî ne bi destê wî be tu wêna re jî nikarî tiştekî bikî. Spas dikim. Nexweşiyek te derkeve ne bi destê te be ma tu dikarî çara wê jî tune be. Lê ma yanî eva nexweşî an ne nexweşî ye? Önce tê vêna halêtmiş bikî. Eva nexweşî ye ya? Gorê min ne nexweşî ye. Ha nexwe te dibêm çi pêşiyê ez ê wêna çözmüş bikim. Hemdê xwe ne ne bê hemdê xwe ne. Ez ê wêna değerlendirmiş bikim. Kîngê zanibim yanê ew xwe bi xwe wisa dike ez afêtmiş nakim. Hema wadê ne bi destê wî ve jî ona çare tune ne yanê. Spas dikim. Serçava. Spas. Xatirê te Jiyan Kara. Silav, Kurdî zanin? Kurdî em zanin. Em dikarim çê pirs kim? Hevalek te yan jî xwişka te bêje ez bûme lezbiyen an jî bûme gay. Tê çi bikî? Ewa na eşkî pir rind e yanî hewa eslan di diyanê de heram e yanî di dînî me re de heram e. Yani ne ne xweş e. Eşkî ne xweş e. Anaka mesela hew. Eger tişt dest me de netê der eger viderno yani tu jin viderno tişt dest me de netê der. Hevalê te herî baş mesela ez hevalê te me û em gelek heval hevê baş in. Ez nasihat dikim nasihat nebî nebî. Nasihat nebe? Tişt dest me de netê. Na qet nakim ez vira hadî denkim bes yani her yek aqlî xwe başqa ye. Spas. Gelo hûn ê çi bikin? Çawa yî baş î? Elhamdülillah baş im. Tu baş î silamet î? Sax bî spas. Îro mijara me zanî çi ye? Tu derheqê kesên LGBT'yê çi difikirî? Te LGBT? He yanî hevalê te yê herî baş were ji te re bêje ez bûme gay an jî bûme lezbiyan. Tê bêjî çi? Wala hatiye serê min. E yanî ez bêjim nehatiye direw dibe. Hatiye serê min lê belê yanî meriv ancax saxî nîşanî wan bide. Îje berjor nikare meriv yanî berjor nikare îlîşkiya xwe dewam bike. Ez saxî min nîşan da îja nikarim bêjin heteroseksuel. Tercîha me wisa ye, ez jî bime heteroseksuel im, xwe jê dûr dikim. Wextê evî kelîmê de emnim jî ez ev seksî dibim, ji min xwe hez dikin, dibên eva zana ye. Kile e, entelektuel xeber de, min jî wisa. Yanî anaka tu bi yekê wisa re nikarî heval bî? Yanî hevaltî dikim lê belê îne eva zaf tişte zehmet e. Pir tişte zehmet e. Yanî hinê dibêjin tercîh e, hinê dibêjin fizyolojîk e. Êje meriv ewî nizane. Gorê te çi ye? Lebê? Gorê te çi ye? Çi yê min? Gorê te. Gorê min çi ye? Gor çi ye? Yanî anagorê te çi ye? Anagorê min. Ola yanî ku nexweşî be gerek meriv xwe xwe ji wan zêde dûr neke, wan dişlamiş neke. Îja ku ku tercîh be xwe ji wan dûr dikim. Gorê min ortaxê min û lezbiyenan heye. Çawa? Em her du jî jinan hez dikin. Ê me jî wisa. Spas. Û tu jî gelekî karizmatîk î. Paşê paşê dibêjin neza zilamê Kurda çi wanin ahane ahane. Calê mêzeke. Estağfurullah. Li min zêde mêze neke, li heval mêze kin. Kurmancî orijinal e yanî xeberdana wî yekî wî ji xwe jiyan e navê te. Spas. Belê wan welatê Kurdistan de ji we zaf hez dikin. Ez jî gelek ji wan hez dikim. Ew hez dikin. Yanî li van ciwanan li van deran ew ke yanî Hûn kurmancan xweş temsîl dike. Spas. Gerek wisa be. Rêyê me yê rêyê spî heye, hûn temsîlê me rêyê me yê spî ne. Spas dikim. Wella hên tu jî bi tîpa xwe, karizma xwe me gelek xweş temsîl dikî. Spas. Serçava. Alo, min got ez van keçikan ez bi heypêvirê çê bikim. Min got belkî Kê? Min got belkî Kurdî zanin ve min bela xwe li wan da ji wan xilas nabim. Başî. Koçerî? Ez koçerim. Vîdeoyê me çawa dibînî? Gele baş e, gele de bîtî me gele rind e. Spas. Do Gazindeka min heye keçikê Kurd kurmancî me yê vir. Gele xebera bîne zalama ya gîş ne xirab in. Em başê me jî heye. Erê heye heye. Xirabê me Heye heye heye. Ba em baş in. Erê baş baş me. Spas kekê. Kekê min do li Instagrama xwe min jê mêze kir. Li başûr ê ku herî min pir dişopînin Dohokî ne. Dohokî ne? Wa çiya min dest vîdeoyê kir min silavê xwe pêşî ji Dohokê re şand. Erê çima ferq nake Kurd Kurd e her kî ve be. İnşallah demek nêz ez werim başûr jî. İnşallah tu wextê bê tu ser çava bê. Spas. Li ser Instagramê min bişopîne ez dema hatim ez story parve dikim ez vega li vir im li vir im ez parve dikim. Ya Rab sen ser çava. Kekê Hecî mijara me vî heftê ev e. Hevzayend yanî LGBT. Erê. Hûn li başûr ji wan re dibêjin çi? Em bêjinê sora dibêjinê hîs. Hîs. Erê sora dibêjin hîs. Em bêjin çi bêjin me te yanî qunde. Qunde. Erê. Qunde aslında wekî arg wekî dijîn e ne baş e. Ji ber wê em bêjin yanî hevalê nermok jî gelo xirab e ev peyva jî xirab e ew jî xirab e. Erê. Yani em bêjin hevza hevzayend. Erê. Derheqê wan de çi difikirî? Xwedê herekî tiştek li bisurmanetî de nabit. Ez 20 salê me ez Ewropa me. Ez Ewropa dijîm 20 sal e min e. Ez Swîd dijîm. Swîd. Erê Swîd. Ez 20 salê sala 2001 ez ê Swîd ronim heta niho. Belê. Û li wir jî ev tişte heye. Û li wir azadî heye. Ewropa tişte azadî ye. Bes wekî tu bê cemel Asya ev nabe ev tişte. Bi bisurmanetî, dînyanetiyê bica herekî gora xwe fikir ket. Yani hevalê te herî baş, herî nêzîkê te were ji te re bêje ez bûme LGBT ez bûme gay. Tê çi bikî? Ez dikarim çi eqlî bidimê. Çi ew xwe eqlî wî heye, fikrî wî heye, jiyana wî ye. Wixir bi ji te re dibêjimê çi bêjimê? Tê pê re hevaltî berdewam bikî? Tiştek cem min heye ez nizanim hemû milet ka çare fikir be cem min însana cem min xirab be ji min re baş be û çi zere negê te miletekî tiştekî dî cem min xelk bêje a ew jî weka wî ye ew jî rêya wî çit ew jî çopa wî çit ew cem min ew tiştek cem min ne muhim e milet çi dibêje muhim şexsiyeta wî ye. Bes baş be bes e. Ev bes e ev bes e. Spas dikim. Heya daxwazek te gotinek te li ser ekranê me peyamek bidî. Spas. Silavê min ji vêr Stenbolê li Aqsera bo taybetî bo koçerêt mêt Iraqê hene û her çar parça ve çavê koçerêt Bircîlya maçî dikim, yê şerefa maçî dikim û ses çava û ses sera. Ez jî têm çavê we hemû koçera. Spas ser serê min. Spas ser çava. Naskirin bi rastî gelek xweş e. Hinek cara min li li nav bazara, di sûka de, seyara de an jî li vapûrê de dibînin. Li şehrê dinê ew çawa ku min nas dikin ez gelekî kêfxweş dibim. Ez dibêjim temam ez ketime dilê Kurda. Spas dikim. Û em anaka li ser YouTubeê bûne 6000. Malbatekî gelek mezin e. Armanca me em demek nêza bibin 100,000 endam û daha pir belav bin. Zimanê me daha pir were axaftin, daha pir were sehkirin. Ji ber wî daxwaza min ji we ew e heya ji destê we tê ji bo piştgirtina me. Ew çawa vîdeoyê me em vîdeo parve dikin hûn jî li ser storyê xwe parve bikin. Bibin endamê rûpela me, bibin aboneyê rûpela me. A herî pêwîst jî ev e zingila YouTubeê vebikin dema ez vîdeo davêjim bira haya we ji me hebe. Çimkî ez vîdeo parve dikim 6000 nem 12000 kes temaşe dike. Wellahî şerm e. Ez hêrs dibim. Noşa me bira. Sağ bira. Dilkî te te keçika hevala te? Na. Roket ji keçê gelek hez bikî û şera were bêje ez bûme lezbiyen, hevzayend. Yani têkiliye me hebin piştî wê ez bûme. Na lo yani hûn dilketî hevin. Dilketî lezbiyen çima dilêm têkeve birê min. Ala tu ji ku zanî lezbiyen e? Yani bi te re. Ha heger ez bivêm eger bivê ez lezbiyenim ez wextê pê em têkiliyê xwe deynin heger vê ez lezbiyenim tu tişkî ez jê vêjim tu neyî yani. Sekna wê jiyanê ya min ne yek be wê. Hûn hevalê hevin? E. Hevalê te bêje ez bûme LGBT'yî. Dê ez ji ez ji mêra hez dikim. Tê reaksiyonek çawa bidî? An jî ku bêje ez tê hez dikim. Ez vêm wextê wextê dibin vê tu ji kesekî wek min hez dikî yanî. Xemana Xemana ka bêje ez bûme dê Çima ser min? Çima Na na ez mînak didim. Serat dipirsim. Na na mînak didim. Mînak Yani ana ka tu bêjî dî kam bêje dê ez tê hez dikim. Tê hevaltiya xwe pê re qut bikî an jî tê çi bikî? Feqet heger bela xwe li min nexe ez ê hevaltiya xwe pê re dewam bikim. Çawa çawa jî hez Niha jî jê hez dikim yani. Yani wekî Wekî heval, wekî dost erê. Erê heger ji min hez dike feqet kîjan şeklî ji min hez dike. Yani camêr bibe gay jî ji bo min firq nake. Ew heval e dost Yani ji bo ji bo te pirsgirêk nîne. Heger bela li me neket pirsgirêk tîne. Dest nabêje te? Feqet eger wextê vêje navrê. Tiştê anan rast. Heval Nuxem repçeyekî navdar e. Yo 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 an dikare ji me re tiştek kurt bêjî. Na ez nikarim bêjim. Na. Ê ku dixwazin. Ev dil vegan bû. Ev dil vegan bû. Zik birçî be jî ev dil vegan. Lezgîn. Lezgîn kitêbçiyan. Ya aman. Anaka hevalê te herî baş bêjî ez bûme ez bûme eşcinsel LGBT ye. Yani ez dî ji. Hene hevalê min hene ji xwe. Hene. Erê. Hevalê min hevzayîn. Ya ji ber ku ez ne homoseksuelim ez heteroseksuelim. Ji ber wê têkiliya min bi wî şeklî ve tune ye. Yani çima ez vê pirsê pirs dikim gelekî pir bûne û gelekî navdar bûne. Anaka li ser mijara aktuel jî li Tirkiyê gelekî li ser medyayê cî digirin. Ji ber wê ez pirs dikim. Yani hevalek tê herî hêja hata got ez bûme eşcinsel tê çawa bikî? Biryar biryare wî yanî mafê. Mesela zarê te çêbû got babo ez bûme eşcinsel tê çi bikî? Eynî tiştî ez dibêjim. Yani biryar biryare wa ye. Mesela ez û heval in ez bêjim ez êdî eşcinsel im û kêfa min ji te tê. Tê wê çi? Ez ji ber ku ne eşcinsel im wî çaxî têkiliya min û te divê têkiliya du kesên wek heteroseksuel bifikire. Ez Ji mêran hez nakim, ez jinan hez dikim. Belê. Ji ber wê nikarim Ê mêr te hez dikin ê çawa bibe? Ew tê pirsgirêka wa ye, ne ya min e. Ji te hez dikin. Tamam. Bavo. Yani Kemal Ahmet bê çi? Eşqa dila zor e. Nerê? Welle bê bê rûmet e. Yani heger vê te dî ew eşqek wa te dî ji dil û canê em dernake em dil girtiye. Dil dikeve jinekê, jin ji te dibêje ez ji te hez nakim. Eynî mesele yanî. Heger te dî ew tirkî dibên qara sevdalo. Ez bêjim ya tu yê min ya jî em ê hevdu bikujin. Tu cavê çi? Meselê Qet çik tune yani mesela. Meselê zêde nekin tiştê devê xwe. Ev meseleyeke wek meseleya hemî mafê mirov e. Gerek wî çavê lê binerin yani nabêjin wela ka ev hij jinan dike, hij mêran dike, hij her kes bi çi bixwaze, bi çi şiklê bixwaze ew ew kes ew e. Yani bila kesekî din nebêje wela tu çima ji vê hez dikî hez nakî falan tiştekî din e. Belê hinek hene ji xwe wekî nexweşî lê mêze dikin. Nexweşî. Ev nexweşî nîne ez wan difikirim. Nexweşî teqez ne wê got bêjin nexweş in yani gerek biçin gerek biçin ji ber wê perwerdeyî bibînin nexweşî nîne ev ne çünkü biryareke yani. Yani yên ji zarokatiya xwe ve meyla we li ser vî tiştê heye heye. Xwe wer hêz dikin. Erê, ê ku wilo hatine dinê û ê ku bi xwe paşî jî ferq kirine gotine ev laşê me ne laşê me ye, em naxwazin vîna, ew jî tiştekî din e. Spas. Xweş, spas xweş. Heye gotinek we anaka peyamekî hûn bidin temaşevana. Bibin aboneyê kanalê Jiyan. Jiyan ez im. Spas. Şewqa êvarê li bedewa dixe. Vî şeklî. Dilkê te de ye? Çawa yanî? Destgir te de lo? Heye. Te ew ça ji wê hez dikî? Tu ji min re dibê çi? Çi hez dikim? Yanî mesela dilkê te min hebe ez jê dibêjim dilê min. Tu jê dibê çi? Jê re dibêjim beybûna min. Hanî gava çavê dimêzinim çavê wî de winda dibim. Wilo te re bêjim gava hanî aha carekî maç dike ez wilo sarhoş dibim ez nizanim ku ez zarime kî derê. Wilo te re bêjim. Gelek xweş e. Ew jî şehz dike? Çawa abi? Navê wî çi ye? Navî navî nebêjim te jê berde. Navê jê re bêjim Beybûn. A. Ê tu jê re helbesta dixwînî? Çawa? Her şevê. Her şevê. Eşq xweş e? Xweş e. Spas kim cano. Eşq çênebê heyat tune ye. Spas. Çavê min tamam canım. Xat. Ser çava. Silav bira. Çawa yî? Başim sağ ol te çawa nî? Sağ bî spas. Bira mijara me vî heftê ev e. Hevzayend. Hevzayend. Ez rast bêjim ne wisa? Ferhat ana ka birayê te yan jî hevalê te herî baş. Birayê min yan hevalê min bira bira nebe. Birayê te. Birayê te hate bêje got keko ez bûme hevzayend ez me LGBT ez ji mêra hez dikim. Ez ji jiyan kar hez dikim. Bînim tesmîlê te kim herim. Tu naz alîkî tê çi bikî tê jêr bê çi yanî reaksiyona te ew çi be? Ez ê gelekî bikutim. Çima law? Yaw tiştekî hatî qebûlkirinê cem kurmanca yaw. Hema tu tê qebûl kî? Qebûl nakî lê na. Ez qebûl dikim. Na wala. Ki te xwedê. Ya ê ez alîkî me. Na mijar ez nim ez ji gel pirs dikim. Ya ku bêje jiyan avê hez dikim ez ê bînim doyn me ceh te. Na na yanî mesela wekî hevalê te wer bêje tê bêjî çi? Hevalê min wer ez hevalê xwe bi hem meydanê bifiroşim. Yan ew ê min bikuje yan ez ê bikujim. Ez zanim eva heyvekê ez vîdeo parve nakim sedemê wî heval hewa derva gelek sar bû û em çend cara derketin me çend cara vîdeo kişande mixabin lê ku derketin pêşa me Kurdî nizanîbûn ji ber wî me wan parve nekir. Ben turistim, bir şey bilmiyorum. Kurdî zanî? Kurd? Ha, do you speak Kurdish? Hayır. Hayır. Where are you from? I come from Iran. İran. Yeah. Farsi beledî? Farsi beledem. Evet. Evet. Ez Farsi kêm beledim. من فارسی خیلی بلدم. خیلی Çok بلدم. بلدم. Çok beledem. Çok beledem. Dayika min telefon dike. Aha. Thank you. Thank you so much. Alo. Hala biliyor musun? Na na ez video dikişînim ana video dayı. E e êvarê ez ê parve bikim sêr bike ha. Ez ê ji hevalên ronak re bêje bira wê vekêşe re. Ê tamam diya min tamam ez paş telefon tekim tamam. Ha spas xatir te. Li ser Twitterê car car min lînç dikin. Navanda nîn ne wisa? Na na ez hiç qarış tiştekî nabim. Zîzê. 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 Wata wî çi ye mana wî çi ye? Zîz yanî mirovê hesas. Zîz. Zîz mijara me vê hefte zanî çi ye? Hevalê tê herî baş bibe hevzayîn bibe LGBT'yî tê çi bikî? Yani hevalê min bibê ez ma ez îşê min pê nîne. Çawa yani tê têkilî xwe qut bikî yan jî? Ez ê qut bikim muhtemelen. Mesela tu ji me hez dikî ez bêjim jî ez didî ez jî ji mêra hez dikim. Tê çi bikî? Yani ew biriya xwe diwê çê. Têkilî xwe qut dikim herhalde. Qut dikî. Spas. Ciwan yekî gotibû ez ciwan gelek merak dikim em te rabikin. Evalo ciwan anaka li pişt kamera hûn nabînin maskê wî li ber rûyê wî eynaka ye. Tey li welat dayikê me laçik din ber rûyê xwe ye aha laçika wan heye ê ciwan jî wisa ye. Heval ev peyva hay ji ku tê zanî? Hay yanî Kurdekî tera Ewropa zanî li wê derkê gelekî diqehire û tiştê ku plan kiriye jiyan wisa rê de naçe dibê hay lilo mala min Ewropa. Ev hay lilo ji wir hatiye hatiye ketiye nav zimana vegeriya vegeriya bûye hay. We fehm kir? Ya lema ez aslında Kurdiya İngilîzî diaxivim. Lema dibêjim hay hay hay. Heval me jî li Kurdekî marjinal gere min dîte. Çawa bira? Sağ ol, çawa baş? Sağ ol, spas. Mijara me vî hefte zanî çi ye? Çi ye? Heval te herî baş bêjî ez bi me eşcinsel hevzayîn tê bê. Tê jêr bê çi? Wala min vê soruyu yaratmış hevala Şehmuz. Ez bim ser xêrê bi. Ser xêrê. Mesela hevalê te herî baş kî ye? Heval Ya ji te re got edî ez ji te hez dikim. Wekî evînê. Ez bim ki ez dibêjim ki xwestega min ne ev e her lê yekî din xwe biceribî. Mecbûr ez qebûl bikim yani. Yani xwestega wî çi be ew yani sen kar çi bikî yani. Xwestega wî ye ne wilo. Ev jî vî rengê yani. Spas dikim. Cano li ser vî mijarê tu dixwazî bêjî çi? Vallahi ben nizanim ki. Yani ki seçime ki çi bre wî yaşamış bike yani em wir dibin. Tu dibêjî kimse kimsenin hayatına karışamaz. E yani kimse kimse herkesin hayatına karışamaz. Spas. Xatê we. Oo. Law ez ket nav koma marjinal la were la were. Tu porê xwe li ku fên dikî? Baba baba Los Angeles. Los Angeles. Can çawa? Sağ ol, çawa? Sağ ol, herevî çitkî. Xêre derdê we çi ye min vê heftê? Derdê me ana ka hevalê te herî hêja, herî baş kî ye? Hevalê min herî baş, herî hêja gelek in, pir in. Kî ye? Ji wan yek. Nêz Nevzo bêjin, Nevzat. Nevzat. Ana ka mesela Nevzat. Nevzat na, Nevzo. Nevzo. Ana ka Nevzo hate şere gote ez bûme eşcinsel diye ji Eşcinsel yani qunek. E, yani Ewe yani ya nerme ya qunek e. E. Tê çi bikî? Niha. Wekî got bim ser xêrê bibêjim çi yanî? Lê ana ka mesela tu ji keçikekî hez dikî. Erê. Û keçik şer te dibê ez bûme lezbiyen tê tê çi bikî? Hege ez keçik bûme ez jî bûme lezbiyen. Vallahi ez ber difikirim. Ez ê piştgirî bidimê. Tu çima wer difikirî? Ya nizam mêr nayê kişandir lo. Vallahi zanim ez jî ne. Derdê mêra zor e. Ne ku zor e em zortir dikin ya. Çi rehetî li me were em wîsa dikin. Tiştek ji me re bibin asteng em naxwazin. Li ser li ser vî mijar te neka dixwazî ê ku me temaşe dike ji wan re bêjî çi? Li ser van mijara. Ya her kes bila azad be kî çi dixwaze bila wî bike yanî. Çünkü Tu heqê kesî li ser kesî nîne yanî ez vî zanim. Teşekkür teş, ez teşekkür etmiş dikim. ez ez êdî bela xwe li Kurdê kesî nadim. Gelek rexne ji bo me hatin. Amerika'yı tanımadınız mı? Tanıdım tabii prenses tanımaz olur muyum? Ne çekiyor bu? Çekme lan kocam kızıyor çekme oğlum çekme kocam kızıyor. Diyor. Hangi kanal bu yavrum? Jiyan Kara. Ne kara? Jiyan Kara. Cihan Kara mı? Jiyan. Aa, Kırmançı kanalı. E, Kırmançı. Aa, ne güzel. Arkadaşlar bakın. Ben TikTok'a giriyorum lütfen benim kanalıma öyle. Abuk subuk şeyler yazmayın. Ne mutlu Kürdüm diye yazıyorsunuz. E mutlusunuz biliyorum. Yani tutup da gidin başka bir siyasi kanallara yazın. Ya TikTok açıyorum. Beni herkes tanır. Ben öğretmenlik yaptım doğuda. Kürtleri de çok severim. En son kocam da Diyarbakırlı Çeto'ydu. E siz şimdi benim sayfama niye sanki ben faşistmişim gibi aptal aptal şeyler yazıyorsunuz? Ya yapmayın. Baran sana ses. Baran bak Baran. Ben Kürtleri seviyorum bak. Berfin. TikTok'a girip de kendinizi küçük düşürmeyin. Böyle siyasi şeyler yazacaksanız gidin başka kanallara yaz. Ben etim ne budum ne kendi halimde bir eşcinselim bebeğim. Koca da buldum. Ölürsem kabrime gelme istemem. İstem. Gir. 3 2 Ölürsem kabrime gelme istemem. İstemem. Allah Allah. Kestanem yırtıldı. Ay. Bakın bu benim kocam olur. Bu da şey. Bu da benim rakibim. Kız! Ben daha çok mutlu ediyorum adamı. Ne haber? Hevalên hêja em hatin dawiya bernama xwe. Bi rastî ew şa me kişande ez pir kêniyam û pir jî kêfxweş bûm ez hêvî dikim hûn ê jî kêfxweş bin. Min gelek bêriya we kiribû ez zanim we jî bêriya min kiriye. Ciwan ew tê tramvay tê ciwan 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 derkev derkev. Ha hebek jî temam. Li ku da mabûm? Ha ez hêvî dikim we ecibandiye bi rastî ew şa min kişand ez gelek kêfxweş bûm. Ji bo vîdeoyê nû bibin endamê rûpela me û ji bo vîdeoyê teze jî zingila YouTubeê ve bikin. Zingila YouTubeê gelek pêwîst e. Ez anaka vîdeoyê dinê jî datinim viraka. Eva vîdeoyekî bêbûnê ye. Eva jî vîdeoyekî min ê dinê ye. Eger we temaşe nekiribe wî jî temaşe bikin. Heya vîdeoyekî dinê bibînin xêr û xweşî de xaftê we ez ji we hez dikim.